Dem baş temaşevanên hêja hevpeyvîna Erkê mijara wê vê heftiyê her wiha rewşa Rojavayê Kurdistanê, rewşa siyasî Rojavayê Kurdistanê ew rewş çawa ye? Lê vegera siyasî gelo çarenivîsa wê ber û ku ve jî diçe? Ev pirs û çend pirsê din li gel mêvanê xwe Berêz Neşat Zaza endamê Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya, PDKS, ku îro tu mêvan min re. Tu xêr hatî mamoste. Spas dikim xêrdar bim. Mamoste bêtir ser rewşa siyasî, niha rewşa siyasî Rojavayê Kurdistanê çawa ye, nirxandina te ji vê rewşê re jî çi ye? Heqîqet destpêkê de silav û rêz bo hemî temaşevanên hêja, her wiha sersaxî bo malbatê şehîdê Newroza Hesekê û sersaxî bo hemî şehîdên miletê Kurd her çar parçeyê Kurdistanê de û bi taybet jî şoreşa Sûrî jî anha dare sersaxî bo wan jî û şefa jî bo birîndarê me. Rewşa siyasî yanî hundirê Kurdistana Sûriyê de û Sûriyeyê tevayî di rewşek awarte de diçî. Ew rewşa hene ke eger em ji dûr ve lê bişopînin bi şeklekê û eger em ji nêzîk ve jî ji aliyê xwe wekî Kurd tenê em li ser terkîz kin bi rengekî dî ye. Yanî hala siyasî xwe li ser me ferd kiriye di hundirê Rojavayê Kurdistan de em mehkem in bi tewafuqat. Ew tewafuqatê hene ke em bêjin kêm kêm zêde em wekî Kurd pêwistîk me bi yekîtîk Kurdî heye. Ew pêwîstiya hane ke heqîqet heta roja îro em negihane wê qonaxa ku em bixwe yanî em wê yekîtiya hane ke tef'îl bikin, em bixin praktîkê de da bo armancê miletê xwe di hundirê Kurdistana Sûriyê de pêk bînin. Ew ejên sedemên wê ne ke gelekî hene. Sedemên we gotî siyasî hene belkî îro rewş rewşa Sûriyê tevayî tê ve derbas bibe ew canibek e. Rewşa dî biraderê me, şerîkê me ê ku aniha me wekî yanî îtîfaqekê li gel hev heye ew îtîfaqa hane ke jî kêm zêde. Bi heqîqet hatiye rawestandin û ew jî netîceyên gelek sedemê we gotî hene ew sedemê hanakê jî terefê dî tehemul dike û bi taybet tev dem yanî ev çîrokê hanakê tehemul dike. Fe ji ber wê yekê jî ê min ez dibêjim eger em nikaribin li ser van xalê hanakê timamî bisekinin bi hev re we gotî çareser bikin de em bigihin qonaxek baş û dirist derbarê we gotî pêkanîna mafê miletê me di hundirê Kurdistana Sûriyê de em ê hemî têk çin û ev ya jî ne li mesleha pirsa miletê Kurd e di hundirê Kurdistana Sûriyê de. Baş e, berêz lêvegera siyasî çarenivîsa wî ber û ku ve diçe? Lêvegera siyasî îro roj lêvegera siyasî hatiye rawestandin ji hêla Encumena Niştîmanî ya Kurd. Rawestandina wê jî gelek sedemê nake hebûn. Sedemê nake terefê dî biranê me, hevalê me heqîqet heta weke îro nedanin diyarkirin ku rihê şeraketê qebûl dikin û heta weke îro şeraket bi şeklê bi şêwayê ku tê xwestin li ser erdê cîbicî nekirine. Ji ber wê yekê jî yanî ew îtîfaqiyane ke ew hevpeymanê ku di nav me wa de eger nikaribin we gotî cîbicî bikin û eger em nikaribin pev re em bigin wê qonaxa ku em dixwazin yanî tu hevpeyman we gotî namîn li ser erdê yanî ji alîkî ve tu werê danûstandina bi me re bikê goftûgoa bikê em li ser tiştine mueyen îtîfaq bikin ji aliyê dî ve jî we gotîn kiryarê ku tu dikê ne ê ku xizmeta pirsa te bikin ya jî ne ku ê ku xizmeta vê lêvegera siyasî bikin. Ji ber wê yekê jî yanî dawiya wê nakê wextê ku ew hilbijartinê wê nakê ji hêlekê de çêkirin bûn sedemek esasî ku ev lêvegeraha nakê ji aliyê Encûmena Niştîmanî Kurd ve hate rawestandin û em bawer nakin ku anha ew lêveger we gotî cihê xwe bigirê heta em negihin tewafuqatine siyasî ew tewafuqatê ya nakê siyasî bi zelalî ji miletê me re werine şirovekirin bê bi çi rengî we gotî dîsa em dikarin pêk bênin li ser her sê xalên esasî eger xalê leşkerî bê eger xalê îdara bê eger we gotî Xalê lêvegera siyasî wekî konek siyasî ku em hemî kurd xwe di bin de bibînin. Ev her sê nuqteyê esasî ne û her sê beşê esasî ne. Li derveyî va her sê beşê ha ne ke jî tişt nî hemû teeliq in û gotî bi heyata rojane ê ku miletê me tê ve derbas dibe. Yanî ana îro roj leşkeriya ji neçar ew ya bûye sedemekî gelek gelekî gelekî mezin ku xortê me di rojava de û gotî neman. Kurdistana Rojava de. Sedemekî dî heye mumaresatên siyasî li derheqa karmendên ê ku siyasetê dikin û ê ku gotî çalakiya dikin eva ye jî û gotî gelek astengî bo wê nakê dibînin. Kiryarên dî ê ku li derheqa partiya dibin nakevin xizmeta qediyê û miletê me di hundirê Kurdistan Sûriyê de. Ev ê hemî gelek sedem in li ser erdê ku em nikarin. Girtiyê me yê siyasî heta weke îro yanî te tewafuqek siyasî heye, te îtîfaqek heye, te şerîkekî siya heye yanî Ne îhtîrama wan nake ji vê lêvegera ha, ne îhtîrama wan nake ji şerîkê esasî. Gelek cara xelkekî me dibê raîye, êm em nabînin raîye. Li şerîkê me yê esasî ê siya birêz Mesûd Barzanî Serokê Herêma Kurdistanê ê ku bi me re alîkar bû ku me bigihênê vê qonaxa nake ew lêvegera siyasî li pêşiyan dewletên navnetewî bide diyarkirin û destnîşan bike inu em Kurd li ser hev in, em wekî beşekî kar dikin da bo pêkanîna armanca miletê me ê ku bi hezarê sala ya jî we gotî bi sedê sala kar kiriye bo ê nake. Heqîqet ev hemî tiştê hanake dibin sedem ku îro roj ti ufiqê siyasî bi nisbet. Va biradera di hundirê Kurdistana Sûriyê de nayêne bicîkirin. Û endametiya xwe di nava lêvegerê de rawestandiye û heya kengî dewam bike. Endametiya me girêdayî ye bi gelek xalên sereke ve. Yanî gelek ji wan xalên sereke ev hilbijartinê ku çêbûne hilbijartinine hukmen narewa ne ji ber ku ji hêlekî tenê ve li dar hatiye lidarxistin û me îtîfaqîk siyasî heye. Ew îtîfaqîya hinakê siyasî di hundirê îdara de me berê gotiye eger em hatin em gihiştine wê merhela nekê me ev îdara hatiye nekê têkil kirin siyasî em coxrafî yên. Piştî wê re em ê îdara ku gotî am çêkin ew îdara hinakê wê biryarê bistênê bi hilbijartinê hemî hilbijartin eger şaredarî bin ya jî we gotî parlemanî bin hemî hilbijartinê ku çêbin wê we gotî bi şeklekî cemaî çêbê. Dervey wê nake girtiyê me yê siyasî heta weke îro yenî wekî Badîret Husn niyê te îtîfaqek siyasî li gel terefekî siyasî heye heta wekî îro ew girtiya heyî siyasî nehatin berdan yanî kêm kêm yek ji vir yek ji diraha nake têne berdan em wê jî min înkar nakin lê wî şêwayê ku hevalê me timam werin berdan ê ku li ser bingeha re'ya siyasî hatiye girtin heta îro gotî nehatine berdan. Dervey va nake yanî gelek kiryar hene em naxwazin we gotî hemî tiştî Berbiçav şirove bikin lê ev kiryarê hanakê em dibînin projeyê qewmî di hundirê Kurdistana Sûriyê de ev birader têk dibin. Yanî heta niha em negihane tewafûqekê ser wê li eqd îctîmaî ya ku ew destnîşan kirin wekî destûrekê ew eqda îctîmaî projeyê kurdî tê de tune ye. Yanî divê ew proje hanakê em çawa bikin em wê eqda îctîmaî biguherin da bêhna kurdayetiyê jê were da armancê kurdayetiyê tê de tu bibînî ev heya hemî tune ne. Fe ji ber wê yekê jî ez dibêjim lêvegera siyasî eger em li ser veqin xalê hanekê nesekinin me gelek xal û gelek têbîn li ser va çîrokê hanekê hene. Eger em li ser van hekê nesekinin heqîqet ev lêveger em dibêjin wê bê cuz'ek ji madî. Lê em tenê biryara xwe nastênin me şirîkekî dî heye ew şirîkê hanekê jî Herêma Kurdistanê ye. Bê wanekê jî bê em biryara xwe yî dawî nastên. Gom gihana wê qonaxa ku eva biraderê ha israr kir li ser va kiryarên hanakê bimênê, me hingî gotinek dî heye. Tenê me îro rawestandiye ji bo bibê wekî bingehek da em dikaribin dîsa lev vegerin lê ser esasekî rasteqîn. Lê belê tev demê li bi tena xwe bê encûmenê di 26 ê mehê de civîna lêvegerê li dar xist wek ku ew dibêjin û beyannameyek Ji wê civînê jî hate der. Hûn ser vê yekê çi dibêjin? Na, awaya civat ya guldar xistiye min nabînim civata lêvegera siyasî bû belkî bi taybet civata tev demê bû û lehengerê wê nakê bûn ê got felekê tevgerê didirûnin. Ji ber wê yekê jî ew civata nakê qet lêvegera siyasî temsîl nake. Ji ber ku berî wê nakê Encûmena Niştîmanî ya Kurd daxuyanîk derxistiye di wê daxuyanî de gotiye ê me me karê xwe di hemî lîcan û meselê li lêvegera siyasî de me sekinandine, me rawestandine. Ew rawestandina anakê jî girêdayî ne bi çend xalê sereke ve eger cîbicî nebin êma em nema xwe dibînin di lêvegera siyasî de û em ne manî ne bi biryarên ku ji lêvegera siyasî derkevin. Ew rûniştina anakê rûniştinek îhtiyadî bû berê wênekê di civatê bertir de hatibû standin û nû civata dewrî ye lê piştî Encûmena Niştîmanî Kurd biryara xwe derxist ser rawestina netîce ew hilbijartinê şarederiyê ku got çêkirin ji layê TEV-DEMê û îdara ku li ser mehsûb Me didît ino ew nema diçê serî û ew lê vegera hanakê me tu şol pê nîne û biryarê ku jê derkevin jî ême em pê ne mulzem in û ne em hevalê me û hevalgerê me ya jî lahengerê me pê mulzem in. Fe ji ber wê yekê jî lêvegera siyasî bi hukmê ku aniha îro roj rawestaye bi hukmê miriye heta nekevê tefîlê de. Baş e, çima xwe nakişînî? Mesela kişandinê yanî me me gelek tişt hene yanî ême em dibêjin me berê jî wekî Encûmena Niştîmanî ya Kurd. Ew tişt çi ne? Yanî tiştên esasî em xwe dibînin xwediyê pirsa miletê Kurd hindê Kurdistana Swêd. Terefekî dî heye xwe nabînê belkî berpirs wekî me got em xwe dibînin. Neberpirsiyariya wî neke jî diyar e ji wê îdara ku çêkiriye, diyar e û gotî şêwayê ku vê îdara hinekê bi rê ve dibe, diyar e ku ji projeyên xwe yî siyasî ê ku li ser hatiye nivîsandin, Diyar e ino gotî ne ber bi çav distênê qediya miletê Kurd hundirê Kurdistana Sûrî de. Êma em dixwazin kêm zêde bi rastî eva cemê re ji hadînekê derxin ew hadîneha nake em nabînin ku xizmeta miletê Kurd dike di hundirê Kurdistana Sûrî de. Yanî îro roj em di meşrûê muxtelif in. Yek jê meşrûekî netewî beht e û bi na eweyayê gotî Encûmena Niştîmanî ya Kurd bi rê ve dibe. Êdî jî we gotî projeyek heye bi navê we gotî El Umma Dîmoqratiyê jî gotinek fetfadin diqebîne di çarçewa de. Heqîqet yanî ez dixwazim xelkekî me nas ke mefhûmê El Umma Dîmoqratiyê yanî na tu nikarî li ser mileta tetbîq bikî yanî eva ye nexwesteke bo miletê te Umma Dîmoqratiyê tu nikarî bê tu dikarî bê sulta demokrat e sultek ne demokrat e ema miletek demokrat û miletek ne demokrat eva ye qet nehê qebûlkirin û nîne jî yanî di mefahîmên siyasî de eger tu ber bi çav bistênî. Ew projeyê haneke jî dibînin kêm zêde belkî yanî nakeve xizmeta pêkanîn û pirsa miletê me yê tundrê Kurdistan Sûrî de. Fe ji ber wê yekê ez dibêjim muhamîkî faşil tu bî bixê ber qediyek adil de wê nikaribê armancê miletê te pê bênê û ev birader îro roj heqîqet muhamî ne faşil in di ber qediya me de. Ji ber wê jî em dixwazin kêm zêde eva biraderê hanekê bi ser xwe de bikişênin, em wa bixin xendeqa ku em tê de dixwazin pirsa miletê Kurd bi çi şêwayî di tundrê Kurdistan Sûrî de bi cî bênin û biraderê me û lehengerê me jî û piştevanên me jî Eger wek gotinên seranserîn îqlîm bê û her dewletên navnetewî jî timî jî vê xwesteka hanakê dikin. Fe hirsa me li ser vî canibê hanakê hiştiye ku em di vê levegera siyasî de bênin. Ne ew wek gotî mesela em her yekî ta bi ser xwe de bikişênê wela ev qeweta min e yan ne ev qeweta min e. Qewet tu carî xwe ferd nekiriye li ser mileta. Yanî îro îrada mileta ew qewetê çêdike û ew qewetê dişkênî. Û di gelek ciha de û di gelek şoreşa de hat diyarkirin ino ku tu çi qewe ku te qewetek eskerî bê, tu îhtîkam tenê bi mesailê eskerî kê tê nikaribê projeyê li ser erdê projeyê ya jî îrada mileta tu biguherê. Fe ji ber wê yekê jî ê min wekî şîretek ji va biradera re yanî îro te sîlahek heye eger te qewetek eskerî heye ew qeweta anekê nabê binggeh sibeyê ku te biparêzê ji miletê te ya jî ji xwesteka miletê te ya jî ji istihqaqatê miletê te yê tarîxî. Berêz tu behsa projeyê we çi? Wekû encû. Projeyê me wekî Encûmena Niştîmanî ya Kurd ji destpêkê de hata weke îro avakirina Sûriyeke demokrat, Sûriyeke bo hemî Sûriya her kesekî cihê xwe tê de bibînê li gor şert û mercê ku werê avakirin li serê. Ême wekî Kurd em bînin avakirina Sûriyeke federal, mafê miletê Kurd tê de werê çespandin, mafê miletê Kurd hundirê û gotî destûra wê de werê nivîsandin, ew destûra hanayekê jî bi kêm zêde Li pêşiyan dewletê navnetewî destûrek muhteref bê, mewad ma fewqi destûr hene ew ya dibêjin ewanayekê jî di hundirê di wî destûra ha de werin nivîsandin, subeyê çi hikûmatê ku werin jî li dar bikevin nikaribin wa mewadê hanayekê jî biguherin ji ber ew ya parastina Tu mekanîzm aliyê heye ku hûn wan biraderên ku hûn dibêjin hûn werîn bi aliyê xwe ve ew jî werin Tevlî vê projeyê bin. Mekanîzma wanakê îro roj yanî hewl didin ew jî êma em hewl didin ku em wanakê bi ser xwe de lê heta weke îro bi rastî jî nehatine guhertin û bî delîl îro danûstandinê ku li dinyayê timamî jî eger çend danûstandinê ku vê dûmayekê jî bi wa re hatin çêkirin bere nebêjin ino em bi tena xwe bûn eger arîkariya Serokatiya Herêmê û Herêmê Kurdistanê bi rastî eger bi wa re tunebaya wê nikarîbane yek dezgehê îro li pêşiya xwe vekin dewletê Ewropî û gelek muhawelatê xwe kirin heta weke îro jî Berbiçav kesî ev kantonatê hanakê nestandine. Lê tiştê esasî ku tê ji wan xwestin li her devereke ku dirûnin têkiliyê wan yên xweş bi Herêmê Kurdistanê re, danûstandinê wan neke bi hemî lahangerê siyasî, hemî lahanên siyasî re ê ku di hundirê Kurdistana Sûriyê de jiyan dikin û bi taybet Encûmena Nîştîmanî ya Kurd ya wekî sefîrekî ji pirsa miletê Kurd re di seranserî cîhana cîhanê de çêbûyî. Sedema nelhatina wan li cem we piştî vê navberê em ê bi hevdû re gengeş bikin. Em ê navberekê bistîn careke din li te vedigerin. Belê temaşevanên hêja navbereke kurt careke din li we vedigerin. Belê temaşevanên hêja vedigerin aliyê mêvanê xwe Birêz Neşet Saza endamê Mekteba Siyasî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye. Birêz beriya navberê me behsa wê yekê dikir çima TEV-DEMê yan jî PYDê nayên aliyê we nayên tevî tevlî projeya we ya siyasî nabin. Sedema vê yekê çi ye? Ê min ew dibêjim gelek sedem hene. Sedemê wek gotî avakirina PYD heta weke îro bi çi şêwayî hatiye avakirin û heta wek gotî vê rengê ya nekê bi çilo bi rê ve dibê û çawa dikarê mentiqî îdare bikê eva ye pirseke û ewa ye karin bersivayê nekê bidin. A diduwa ew îrada ku hişt ku vê ti lêvegera ya lêvegera siyasî ku têk bibin ya ku vê dûmayîkê çêbûwe ew îrada ku hiştin ku hilbijartina bi tena xwe ji alîkî de biryarê bistînin ku li dar bixin em dibêjin eynî ew îradeye ku li ser wa ferz dike ku bi ser vî aliyên siyasî de we gotî new bin, new in û ne dikaribin werin. Ji ji ber wê yekê jî gelek sedem hene. Yanî ev qe sedemê henekê pêk ve girêdayî ne. Heta niha ez dibêjim PYD ye jî lahengerên PYD ye jî ê ku nêzîkî we gotî felekê PYD nikare. Xwe ji bin kontrol û siha rejîmê derxê ji ber ku ew ew îdaratên ku çêbûne heta weke îro bi awamirê rejîmo çêbûne û gelek yanî gelek nimûne li pêşiya me hene eger em şirove bikin hemî jî xuyayê diyar e. Yanî kêleka wê yanî kêleka eskerekî PYD îro li kêleka eskerê nîzama di Qamişlo de birêve dibin. Kêleka wî ne ki li kêleka yê diyê ku di Hesekê ve birêve dibin. Û gelek tiştê wê vî rengê hene kê hene dan û standinê we ew tensîqa emnî di navbera we de. Ev hemî jî sedemek e ku îro roj rejîm ve îdaratê haneke birêve dibe lê bi şêwayekî dî belkî bi şeklekî dî ya jî bi sûret nedî, belkî bi zimanekî dî û bi sûret nedî. Ev ya hemî jî we gotî wadih in. Heta PYD ku nikaribe ya jî lehengir PYD ya jî tev demê ku nikaribe xwe biguherênê, xwe bixê bin ecnda kurdî ya behde ya jî we gotî xwesteka kurdî de, ez bexwer nakim dikaribe bi ser me de tu gavê zêde bavêjî. Baş e, tu dibînî nû PYD herdem PYD rêkeftina Duhokê bo re îmze kir ya Hewlêrê jî Hewlêriyek Hewlêr dîdo vedigere Rojavayê Kurdistanê wan nema cîbicî dike xalê wan nema cîbicî dike. Sedema vê yekê çi ye? Sedem gelek in yanî sedem di wa danûstandinê ku me di Duhokê de jî çêkirin ez yek ji wa kesê ku di wa danûstandine de bûm. Yanî gelek cara ku em digiharin yek nuqatên esasî ê ku Heqîqet em hemî li ser îtîfaq bikin ji bo pirsa miletê Kurd hundirê Sûrî de û li ser va îdaratê ku şêwayê zî goşt ser çêbûne gelek cara wa bi xwe jî da diyar kirin ino gelekî zixta wilo zêde li me be li me nekin ê me jî yanî zurûf nemeyî mueyen hene fe ew zurûfê hene ki ez bêjim girêdayî ne bi irtîbatatê wa yî daxilî re ya jî irtîbatatê wa yî xaricî re yanî du canib hene irtîbata wa yî xaricî heye em timam jî dizanin we gotî li kîjan qûnaxê disekinê û bi çi rengî bi rê ve diçê irtîbata wa yî daxilî ê we gotî edatekî bi dest Yanî bi dest dixwin ya jî bi kar tênin ew ya jî hukm kiriye li ser wan. Li derveyî va her du çarçewa jî bercewendiyên hizbî ê ku tefdîl dike li ser pirsa miletê Kurd û wekî projeyên siyasî bo xwe diyar dike bê ku pirsa miletê Kurd denê pêşiya xwe û bîdelîl tesrîhatê ku rojane ji yanî serkirdayantiyê wê derdikevin ino dewleta netewî bo me bo madî dewleta netewî îdî bo me ne gerek e avakirina milet yan jî ummetek demokratî ewa ye ji me re herî giring e ev hemî jî Yanî proje ne ya jî we gotî resail in ya jî mesaj in bo xelkê me in û tu projeyê bo qediya kurdî bo miletê kurd bi cem me tune ye tenê avakirina çarçewekê ku em hemî tê de xwe bibînin wekî sîstemê Sofyatî ê berê kevn in û meselê marksiyetê û ev heye jî tu cara pirsa miletê kurd cîbicî nake di hundirê Rojhilata Navî de ya jî di çarçewa Kurdistana Sûrî de eger Iraq bê eger ku der bê. Îro roj dewletên erebî heta wekî anha dewletin 24 dewletên erebî ne hîfazê li ser mesailê xwe yî qewmî dikin û bîdelîl anha şoreşa ku ev şerê ku anha çêbûyî ji bo mesela Yemen û tedexula wan neke wekî tehalfek dewlî ji bo erê rast e bo mesalihê wan neke lê xeterêk mezin li ser emnê wan yî qewmî ê erebî heye û ji ser medda Îranê ye ku îro anha di mintiqê de derbas dibe. Fe ji ber wê yekê ez dibêjim eger PYD hevekî li xwe nevegire û nikaribe vê meseleya nayekê bide pêşiya xwe, ême em dibêjin projeyê netewî yanî projeyê qewmî bo pêkayîna mafê me muhimtir e ji wa turuhatên siyasî ê ku fetfad û niqebîna di çarçewa de xwe di pişt de diveşêrê. Ew e ne tu dikarî paşî we gotî wextê ku tu bûyî welatek tu dikarî meseleyê dîmoqratî ji cî bi cî bikî û tu mafê her kesekî di hundirê wê tehalfa ku çêbû de ya jî wê dewleta ku çêbû ya wî sîstemê ku çêke eger iqlîm be eger şêwayî bê tu dikarî cî bi cî bikî. Tu nabînî PYD tenê ji bo rewatiyê şer'îtiyê şer'î tenê rêkeftina bo re îmze dike ji bo vê yekê? Hukmen yanî awa me nimûne hene. Destpêkê de desteya bilind wextê ku me çêkir xwest yanî ew desteya bilind xiste ber berjewendiyê xwe yê şexsî de û ji xwe re bi kar anî heta qonaxekê êdî nema dikarîbû got îstîfade jê bike. Aniha jî bi eynî wî şêwayî dixwaze lêvegera siyasî a Duhokê jî bi wî rengê anekê bin. Lê tiştê we gotî carcanan ereb dibêjin dibe el-mu'minu la yelduğu min el-cuhri merreteyn. Yanî tiştê baş em jî wekî ne kesê jê re şiyar bû. Ew şêwayê ku wî dixwest ji bo ji xwe re armancê xwe pêk bênê wekî kesayetîk, wekî tevgerek ya jî wekî hizbek siyasî, me ew mecal bi rastî vê carê nedayê de, belkî di warê ragihandinê de tiştekî wê, meselan desteya bilind ala wê logoya wê nakê hebû, mes desteya bilind Heta niha jî heye. meqerrê wê nakê hebû, desteya bilind iqtîsadekî wê nakê xas hebû, desteya bilind lincanê wê nakê hemî destnîşan bûbûn, desteya bilind natiq bi lîsan bi zimanê wê nakê hebû. Ev heye hemî di îtîfaqa Duhokê de heta wekî niha me cîbicî nekirine û me nexwest jî bikin ji ber ku me got ev îtîfaqiya hinekî wekî yek salik me pev re îmze kiriye. Heger warê leşkerî we gotî kêmî warê we gotî îdarî bê em wê ya qebûl nakin. Heger warê îdarî ne muttefiq bê ser mesela eqd îctîmaî ya jî meselê ku em dibin re wekî mîzalek siyasî qeraratê vê lêvegera hinekî mulzem bin bo hemî kutelê kurdî di hundirê meclis teşrî'ya ku werê yanî lidarxistin Em ê ne muttefiq bin di va îtarê hanekê de ji ber wê yekê jî. Kêm zêde ez bawer nakim îtîfaqîya Duhokê istismar bibe wekî îtîfaqîya Hewlêrê lê di canibekî de di destpêkê de û bi taybet Kobanê hat istismarkirin û hat alîkarîkirin bi wan re di hundirê Kobanê de netîca vê îtîfaqîyê lê dibêjim ême em jî jê ne poşman in ji ber ku bi Kobanê ne tenê ew in miletê me bû û pêwistîk hebû ku em alîkar bin bi miletê xwe re ku yanî bi wê koçberiya ku çêbûyî û da diyarkirin jî ku terefek siyasî bi tena xwe nikarê Hîmayeta menatiqê kurdî timamî bike, ji ber wê yekê jî pêşmerge bi hemî qeweta xwe, serokatiya herêmê bi hemî qeweta xwe, çi di warê siyasî de, çi di warê îqlîmî de û çi di warê jî eskerî de ya jî madî de, ez dibêjim texsîr nekir bo wê mesela. Baş e, ji bendên sereke yên rkeftina Duhokê ew bû avakirina hêzeke hevbeş di navbera ENKS'ê û TEV-DEM'ê de, lê lêdwanên Salih Muslim berovajî vê yekê ne, dibêje tenê wê hêza TEV-DEM'ê hebe, hêza yekekê. Yanî eva ya ji xwe ev yanî eva ya cihê mixabiniyê ne. Yanî Salih Muslim ku va tesrîhatê çewt di neqebîna şev û rokê de didê û di wa ji va tesrîhatê xwe di vegerê eva ya cihê mixabiniyê. Şamî cana dibêjin dibê filan kesê hanakê gotinekê dikê tif dikê û tifa xwe talîsî. Yanî eynî vî rengê hanakê dikê di gelek cara de. Yanî doh jî bû eger em em hinekî bi şûn de vegerin em her du gap hev vegirê din. Serokwezîrekî Xarciya Tirkî digot tesrîhatê ku pkk didê nakeve xizmeta proseya aşîtiyê de ê ku aniha di Kurdistana Tirkiyê de çêdibe. Her wiha Salih Muslim jî eger va gotinê hanakê dibêje ev lê yanî ev levkirinê siyasî ê ku di navbera me wa de çêdibe heqîqet têk dibe. A dua dibêjin dibe îtarê munafesa siyasî de. Îro tu ne bi hacetî îtarê munafesa siyasî mafê miletê xwe di hundirê Kurdistana Sûriyê de bi cî bike. Nû re munafesa siyasî hingî xelk min û te dibînê ber bi çav û xelk di neqe dua sindoqê anakê de dê diyar kirin ez dikarim wek gotî rêveberiya te bikim ya tu dikarî rêveberiya me bikê. Heqîqet em ê îrada miletê xwe çîk bikin. Çê nabe lahanek siyasî biryarê xwe bistênê wa biryarê anakê li ser miletê xwe tetbîq kê û ev sedemê nakokiyên ku heqîqet niha di navbêna me û va birader de heye. Ji ber wê yekê eger ev birader xwe neguherin, nikaribin guhertina di xwe de çêbikin û şirîkatiyê qebûl bikin, mixabin heta ez yanî ez vekirî dibêjim eva birada heta roja îro tu şirîkatî bi miletê Kurd re qebûl nekirin li her çarparçeyê Kurdistanê tenê yek şirîkatî qebûl kirine ew şirîkatiya hinekê jî bi dijminê qediya Kurdî re bi dijminê miletê Kurd re di her çarparçe de kirine. Dikarin tehalufekê bi Îranê re bikin, dikarin bibin serî, dikarin tehalufekê bi rejîma Sûriyê re bikin bibin serî û kirine jî ne tenê dikin. Û karin bi Tirkiya re danûstandina bikin rûnin, lê heta weke îro nikarin bi miletê xwe re bikin û her wiha berî niha bi Saddam re jî rûniştinê wan nake û danûstandinê nake. Tu çima dikarê bi dijminê miletê xwe re, bi dijminê pirsa xwe re tu dikarê rûnê tewafuqatên siyasî bikê ji bo berjewendiyên xwe yî hizbî, lê çima tu nikarê birayê xwe bo qebûl bikê, bi wî rengê ha neke, bi wî şêweyê ku xizmeta te bikê û xizmeta pirsa te bikê sibehî tu jî bibê wekî herêmek xelk jî li deriyê te bixê te bibînê kêm zêde ber bi çav wekî dewletek serbixwe. Tê dibînî rêkeftina Duhokê têk biçe yan na? Heqîqet eger ev birader li ser va aliyatê hanehkî bimînin wê têk çê. Ne tenê wê îtîfaqîya Duhokê tê çê, miletê me têk çû di hundirê Kurdistana Sûrî de û bî delîl îro zêdeyî zêdeyî melyonek kes li derve ye û ew hilbijartinê ku dawî çêbûn te ji bo çi çêkiriye? Heger te ji bo xizmetê çêkir, xizmet te ji bo kê? Xizmet bo miletê te, miletê te zêdeyî melyonekî penaber bûye te ewayê dûrî we gotî wa rekeftina û re'ya xwe jî di şanederiyê te de nedaye. Wê heger tu ji bo Heger têk çû hûn ê çi bikin? Bedîl Me gelek bedîl hene yanî bi nisbet me wekî Encûmena Neştîmanî ya Kurd û wekî partî jî me gelek proje dane pê. Civata me yî dawî ya Lijna Merkezî me wekî partî projeyî dane pêşiya xwe û projeya neke me bi lehengerê xwe, bi hevalê xwe, biraderê xwe yî di Encûmena Niştîmanî ya Kurd de dîraset bikin. Em dikarin bedail çi ne bedail em vegerin wekî berê dîse jî yanî em berê beşek in ji opozisyona Sûriye ku anha guhertinê di Sûriye tiveyî dixwaze. Her wiha ême em dibêjin teherrukek siyasî gelek mezin ji me re tê xwestin ku em dikaribin di nav dewletê cîhanê, di nav dewletê netewî de hemîkî biherkin û her wiha jî îqlîmî a di duwa li ser erdê avakirina hêzek eskerî ev heye û gotî gelek giringiya wê neke heye da em dikaribin bîr û bahweriya miletê xwe bi xwe bînin û bibin bi cihê dîse bahweriyê wê neke pêkayîna me neşatat yan jî we gotî ew çalakiyên ku em li ser erdê bikin guhertinekê li ba xelkê bidin diyarkirin çawa ino ev encûmena ha nake heqîqet mustehil e ku wan nake temsîl bike derveyî wê nake xwedîbûn li xelkekî me yanî wed'ê îqtîsadî muzrî ye gelekî ew wed'ê ha nake kêm zêde em lê xwedî derkevin em dikaribin canibê îxasî bo xelkekî xwe temîn bikin Ev kesê ku mayî bi kêm zêde em hîfazê ser wan nake bikin ew jî nebin penaber wekî xeyrî wa îro li dewletên nav. Baş e. Birêz Mor ser teqînên Hesekê, teqînên Hesekê di vê demê de hûn çawa dibînin di êvara Newrozê de di nava şahiya PDKS'ê de? Yanî teqîna Hesekê ne teqînek yanî wek gotî. Tiştekî gelekî xerîb e bi nisbet îro gotî tu şer li seranserê cîhanê dikê. Zêdeyî 2000 kîlometr îro me cebhek li dijî terorîsta heye û li dijî DAIŞê heye. Fe ji ber wê yekê jî ev teqîna anakê gerek ku gotî ber bi çav hatibin standin û ev meselê emnî yanî di wextê ku nîzam li ser xwe bû ew fewda nebû me ew hîsabat nakirin. Îro nîzam we gotî tune ye û fewda ku gotî emnî heye ew hîsabatê a nakin. Di canibê xwe yê we gotî eger siyasî de tu bêjê canibê exlaqî û siyasî PYD tehemula mesuliyetê dike. Temam e tune tehemula ENKSê bi va vê teqînê re çawa bû? Tehemula wê nake gelek tehemula ku gotî gelek berpirs bû ENKSê û gotî li hemî birîndara xwedî derket, seredanê wan nake kir, canibê madî bo danekê tewfîr kir, canibê wê gotî neqla wa bo Herêma Kurdistanê temîn kir. Ev li hemî caniba yanî ENKSê ez bêjim dermanê ku ji Îqlîm xwest ENKSê hemî hevalên Dermankirina birîndaran. Çawa? Dermankirina birîndaran. Li ser hesabê ENKSê bû yan jî? Yanî roja ewil şeva teqîn çêbû sobeterê em wekî şandekê ji ENKSê û berpirsiyariya Serokê Encûmena Niştimaniya Kurd Mamosta Tahir me ziyareta Hesekê kir û em gotî me îstidada xwe da diyar kirin 40 Qamişlo, 40 Amûdê, 40 Dirbêsiyê û her wiha li Hesekê ino em amade ne ji bo va birîndarê hanakê. Lê tenê wekî nuqtek ez dixwazim tewdîh bikim canibê siyasî emnî PYD tehemûliye Mesûliya exlaqî û siyasî dike di ber vê teqîna ha de ji ber ku îro wê emin bi xwe girtiye û nahêle xeyrî wê nake ku emnê xwe bi serê xwe û gotî debar bike. Ji ber wê yekê jî ew canib tehemûl dike. Eger ne ew bê û eger xwe ferd neke bi siyaseta emrulwaqi wekî sîleh di destê wê de ye, milet ez bêjim qadir e xwe biparêze kêm zêde tu me daxilê Gelekî spas berêz Neşet Zaza endamê Mekteba Siyasî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriyê ku îro tu me re beşdar bû. Gelekî spas. Spas bo jî serkeftî bin. Berê temaşevanê hêja em jî gihiştine dawiya hevpeyvîna xwe her şad û bextewar bin.